Ew hewl didin biriya kamîreyên xwe hizir û ferasetên pêşiya ku tenê di nava mêran de bû bigirin, tevî astengiyên ku rastî wan tên û zehmetiyên kar jî, wênekêşiya saz bûye sembola îradeya jinan û rengê wan bi wêneyên wan diyar dibe. Navê min Arvîn Elî ye û ez ji Dêrikê me, emrê min 19 salî ye. Ez û Lara zû danê heval bûn. Ez û wê tevlî perwerdekî bûn ji bo no perwerda Kemîrê û wê demê no kengî me dewre bi dawî kir em me dest vî meşrûeyê kir. Cihê tedrîba me xwe no temwîl da me ku em vî meşrûeyê dest pê bikin. Bêhtir malbat û hevalnê me jî gelekî me li arîkar bûn û em vî meşrûeyê no bibin dawî. Dem bêhtir wek min gotî ji aliyê wê muesesa ku em li cem wa no me perwerde birîn û demekî madî dane me ku em karin vî evî vekin bîman û rastî jî erdê me gelekî giran in û yanî piçikî zehmetî tê de heye. Bêhtir yanî gelek erde ji me tên xwestin û peyda nabin ji ber ku giran in. Tiştekî gelekî cuda bû rastî no ke cara cara yekem bû tiştek wilo di bawer e di rojava tev de yî tiştekî wilo nebû. Keyfa alemê hat rastî geleka keyfa we hat û ji bilî welê tiştekî nû bû wek Ne bawer e alemê no întîqad jî kiribin yan jî meselen ştixelî gotibin bes bêhtir yanî keyfa alemê hat tiştekî nû e daxwaza we jî ser wê tiştê heye. Bila fêr bibin û ku di bala we de hebe nû carkê ku şixulê ku dixwazin û gelkî hijê dikin bila pêş bixin bila ser bişixulin hindik hindik heta bikin asteke gelekî bilind înşallah wê no baş wî karî ku Dilê wan de no mezin bikin û pêş bixin. Bi coş û kelejana berdewamkirinê gelek astengî derbas kirin û hewl didin ku gavên din yên pêşketinê di vî warî de bavêjin û cih û rola xwe di cîhana wênekêşiyê de bigirin. Navê min Lara Elî ye, ez ji bajarê Dêrikê me, temenê min 19 ye. Navê grûba me jî Grûp Saz e. Me saz, me ev nav nû me çêkir, ez dihisim nû ev nav bêhtir girêdayî jin e. Niha celsatê em derkevin gele celsat in, xitûb ye, dawet e, rojbûn e. Ke celsat nê şexsî ne, adî ne. Xitûbanê welê kiçik in yanî ke girêdayî jin tenê yanî. Tiştê welê. Niha ke dawet em ne derketine, bi mano em do tenê ne, du kes tenê ne, yanî ew qudra me nîne em derkevin dawetekî kamil bixetînin. Bes rojê pêş de ev tişt înşallah ê çêbibe. Em dixwazin berfirehtir bikin û em kadrê xwe hê meztir bikin û bikin tişteka meztir yanî ke daweta bixetînê tiştê mezin bixetînê. Em ser sê kamîra haliyen em dişixulin, sê kamîra me hene û em ser photoshopê sûreta diedlînin laptop û ev edê me haliyen li mehel hene û em dixwazin rojê pêş de tiştê meztir bin û hedîstir bînin. Niha ke dewre ji me re hatine û em vekin bes hê piçkî û em zehmetiyê pîşa xwe dibînin yanî em divin em hê jî xwe fêr bikin ji ber em melûmatnê kafî bidin û yê em ji war vekin. Ev tişt pîşa me heye û înşallah demeka nêzîk de em ê pêk bînin. Bi derfetên piçûk navên xwe di dîroka cîhana wênekêşiyê de nivîsandin û yekemîn wênekêşiya jinan vekirin û li benda gavên din ji bo jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ne.